Ew jî fotoğraf me zaf spehî dikişêne ya. Zaf fotoğrafê tu belan axa dikişêne. Em mala wî jî heye. Were va tişta jî bikurî. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Were hecî tîja bîra ji xwe re wî bang. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja û tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin. Gelî temaşevana, hê ku me bi dest bernama xwe nekiriya, bi xêra xwe hûn jî vê weşana zindî parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bi heval û hogirên xwe pê agahdar û xeberdar bikin. Xwedê Teala xêra we jî qebûl bike. Xwedê ji we razî bê. Û bi xêra xwe parve bikin. Belê. Û pirsê we jî hebin kerem kin. Pirsê xwe jî hûn dikarin pirsê xwe jî binivîsênin gelî temaşevana. Belê. Hevalê Hakan ser çavar hatî ehlen ve sehlen silav ji gundê Tîrwa Mihemed Selîm ser çavar ehlen ve sehlen. Aleyküm selam Xwedê ji we razî be. Belê gelî temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsên. Ya çima lê dê nabêjî çend heb temaşe dikin? Çima? Li ser Facebookê. Bayar meyara. Nasê da belkî înternet hinek ya giran bê sêde. Ne ji internetê re. Belê. Ez wilo texmîn dikim sêde. 82 heb. Saeta vê. Belê. Ne tişta nabê. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Belê gelî temaşevana. Pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. Temaşevanek pirsê dibê ma boyaxa porê çawa ye? Yani yek pora xwe boyax bike gelo çawa ye? Zilam jî bê pîrek jî bê. Heger boyaxa reş bê kêr nayê heram e, ne caiz e. Lê wekî din ne ya reş bê, mesela hina zer bê, Ew ya bi kêr tê, hina sor ya zer bê. Lê ya reş, rengê reş kêr nayê. Belê. Yek dibêje Diyanetê fetwa daya Bitcoinê dibêje helal. Diyanet fetwayê bidê jî ji bo Bitcoinê dîsa ne helal e. Kêr nayê, ne caiz e. Belê, îtîbar dîsa pê nayê kirin. Hinekî quwetlî tiresê de hinekî. Ji bo newlo xiyanet kena. Min got tire zeyîf. Belê gelî temaşevana Suretê Araf ayeta not û şeşa em guh bidin ka Rabbê alemê çi dibêje. Suretê Araf ayet not û şeş. Bismillahirrahmanirrahim. Welew enne ehlel qura amenu. Heger ehlê welatekî, ehlê gundekî, herêmekê, bajarekî, dewletekê, ehlê wî welatî amenu îman û baweriyê bênin. Îman û baweriyê bi Allah Teala, bi kîtaba wî, bi pêxemberê wî, bi roja qiyametê, bi cennetê, bi cehennemê, bi qanûn û nîzama Xuda, bi helalê Xudê helal bawer bike, heramê Xudê heram qebûl bike. Heger ku îman û baweriyê bênin ehlê gundekî û wetteqew û teqwayiyê bikin. Teqwayî çi ye? Tişta ku Xwedê gotiye bike bike û ya ku gotî neke neke. Teqwa ev e. Heger ku ehlê vî welatî îmanê bênin, wî dî îman tenê jî ne kafî ye. Bi wê îmanê re dibê ku teqwayiyê bikin. Yanî emr û fermanê Xwedê qebûl bikin, jê re taet û teslîmiyetê bikin. Tişta ku Xwedê Teala gotiye bike bike, ya ku gotî neke neke. Ha ku halo bikin em ê çi kin? Xwedê Teala şertekî dênê dibê ku halo bikin îmanê bên û teqwayiyê bênin lefetehna aleyhim berekat mine semayî wel arzî. Dibê em ê bereketê azmana û bereketê erdê em ê ji ware vekin. Bereketê erd û asîmana em ê ji ware fetih bikin. Em ê bi ser em ê bi ser wa de birjênin. Yanî bereketê asîmana êdî bê çi ne? Mesela em çi zanin em em baranê zanin. Wê Xwe Teala baranê bidê, wê berfê bidê, wê teyrokê bidê. Em vê dizanin. Ne ev tenê ye. Ji xeynî vêya baran û berfê ku em zanin, tişt nedî jî hene ku em nizanin. Bereketê erdê çi ne? Got wê Xwe Teala dexla me şîn bike, dar tewlê me, fêkiyê me, teamê me wê şîn bike. Em vê dizanin. Ne ev tenê ye. Bê çi bereketê erd û asîmana hene em ê bi ser we de birjênin. Mana wê çi ye? Êdî ziddê vê em bifikirin gelî temaşevanan. Yanî ku hûn îmanê newênin. Ji qanûn û nîzama min re hûn teslîm nebin. Li hember qanûna min hûn qanûn û nîzameke din hûn çêbikin. Îlehtiya min hûn qebûl nekin. Rabbîtiya min hûn qebûl nekin. Heqê îlehtiyê, heqê rabbîtiyê hûn ji min bistênin. Hûn bidine xwe, bidine taxûta, bidine Firewn û Nemrûdê wextê xwe. Hûn teqwaya min nekin, em ê bereketê erd û asîmana ser we bigirin. Em ê asê bikin. Mecid bê got hûn îmanê bênin teqwayê bikin, em ê bereketê erd û asîmane lefetehna aleyhim berekatin mines semai wel arzî. Bereketine ji asîmane û bereketine ji erdê em ê ji ware vekin. Yanî got îmanê newênin, teqwayê nekin, em ê êdî bereketa ji ware em ê nevekin, em ê bigirin. Êdî wê xela çêbibe, wê nexweşî çêbibe, wê hemû nexweşî û birçîbûn û û tuneyî û feqîrî û belengazazî û şerpezebûnî wê çêbibe. Ji xwe hedîseke dinê jî Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê wextê ku zina eşkereyî eşkere hate kirin. Êdî zina bû tişekî weke normal. Qumar bi eşkereyî hate Emelkirin, araq, xemir, tişta ku serxweşiyê çêdikin. Avana jî eşkere eşkere araq hate vexwarin, dibê li benda xelayê bin. Zekat nehate dayîn û zina pêş ve çû û qumar û avana eşkereyî hatine kirin, dibê li benda xelayê bin. Wê Xwe Teala xelayê bi ser we de bişênê. Bela û musîbeta bi ser we de bişênê. A niha ev texlît texlîtê bela û musîbetê gotêne serê me yan wê Xwe Teala lehiya bi ser me de bişênê yan wê erê erdhej û deprem û zelzela bi ser me de bişênê yan wê Xwedê Teala îdî ji binî baranê naşênê yan jî Xwedê Teala wê bela me ji ber lingê me bidê ma bikê ku îda bi xwe bi xwe pev bikevin û Xwedê Teala êdî zaliman jî musaletê ser serê me bikê. Ê ma niha ne wilo ye. Zina eşkere eşkere tê kirin. Eşkere eşkere ji xortekî dipirsin bê ma sevgiliya te heye. Ji qîzekê dipirsin bê ma sevgiliyê te heye. Gava ku bê nîna Weke ku eyb e ku kêmayî ke û noqsanî ke. Seyda nabê nîne, bêmayî ke tenê. Ha, herê wilo jî dibêjin. Eynî dibê ma heta niha tu bi çend sevgiliyan e ji keçikê dipirsin can ev soqaq roportaj hene. Nava va bajarê mezin Stenbolê wan e roportaja dikin. Dibê heta niha ji keçikê dipirsin dibê ma çend heb sevgiliyê te çêbûne. Bê nikar me bijimêr. A, ji kurik dipirsin. Dibê heta niha te çend sevgilî te ji xwe re çêkirine? Ya dibê hengî zehf ne nikarim bêjim. Dibê duh, dibê 15, dibê 20. Yanî xortekî hê nebûye 20 salî dibê ev 15 20 heb sevgiliyê min in. Ew qîza 20 salî dibê ev deh sevgilîna ez diguherênim. Mezina navê zina eşkere eşkere hatiye kirin. Wê roja hanî dîsa di wa roportajê sikaka da Zilam ji pîrekê roportajê ji pîrekê dipirsê. Pîrek dibê wela zaf hez ji mêrê xwe dikim. Keyfa min ji mêrê min re tê jî. Lê belê ez ji xeynî mêrê xwe bi hinek zilamê dî re jî bi gelek zilamê dî re jî ez radimim rûdinim. Yanî ez zinayê dikim. Êdî nabê ez zinayê dikim. Yanî em têkevine têkiliya cinsî de. Yanî keyfa min ji mêrê min re tê jî. Lê ez bi gelek zilamê dî re jî radibim rûdinim têkiliya cinsî dikim. Wilo vî tiştî rehet rehet dibêjê. Û ew ê ku roportajê pê re dike wilo rehet rehet wilo weke ku normal e. Vî tiştî normal jê re dibînê. Û ew vîdeo di YouTubeê de heye. Bi milyon caran hatiye temaşekirin. Ew vîdeo di TikTokê de heye 3000 kesî begen kiriye. Yanî ew vîdeoa wê pîrekê. Ew pîrek dibêje wela ez ji xeynî mêrê xwe bi hineke dî jî re radibim rûdinim. 3000 însanî wexta ku milê mêzandî 3000 hebû. Belkî niha zêdetir jî bûa. 3000 însanî ew vîdeoa wê pîrekê begen kiriya. Ecibandiya. Yanî mana vê çi ye weke 3000 însan evana hemû Misliman in yê got bê em Misliman in. Yanî weke ku bê ji vê pîrekê re bê em te pîroz dikin aferim ji te re wey yanî te tiştekî zaf qenc kiriya jê re dibine alîkar. Dibê te begen dikin. Mana wê çi ye? Milet hemû di wî fikirî de ye. Ew 20,000 însan. Erê wê pîrekê tenê hingî mîkrofon neqayî wê hat vê ew got. Lê ew 20,000 însan, 3000 însanê ku ew vîdeo ecibandiye begen kiriye, mana ku hemû jî vî tiştî qebûl dikin û normal dibînin. Ava zina dina mezine dina me Muslimana de mezine zina êdî bû tiştekî normal. Aydî wê xwe Teala texlît texlîtê ezab û bela wê bi ser me de bişênê. De êdî ehlê vî welatî me got ku îmanê bênin û teqwayê bikin em ê bereketê erd û asîmana ji ware vekin. Lê welakin kezzebû lê belê vana ayetê me li virê qulibandin, pêxemberê me li virê qulibandin. Me jî me çi kir? Feexeznahum bîma kanu yeksîbûn. Me jî bi sebeb wî gunhê ku kirin me ezab me bi ser wa de şiyand. Belê. Niha em mêzênin li welatê Mislimana welat dibê welatê Mislimane ya lê kerxane na dev ji beriya kerxanê berda. Qanûne Xwedê ev şerîet hatiye rakirin. Însana qanûnê xwe bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmê qanûnê xwe kirine anayasa. Û qanûna Xwedê ev anayasa rakirine. Ê wextê ku ev qanûn rabû, qanûnê beşerî ketine dewrê de, êdî zina wê eşkere eşkere wê kerxane ji bo zinayê wê kerxane vebin. Iraq êdî bi izn û destûra dewletê kerxane divebê, Iraq fabrîqeyê wê têne çêkirin, têne firotin. Pîlaj bi izn û destûra wê dewletê pîlaj êdî serbest in, zilam û pîrek rût û tazî bi tanawa di kincika peva di nav hev de Gazîno, dîskotê, bar, pavyon, îçka evane hemû êdî serbest dibin. Faîz êdî bi destê dewletê ruxset tê dayin ku êdî ev faîz sîstema faîzê bikeve dewlê de. Rûtbûn û tazîbûn ji xwe êdî di sikaka re em nikarin êdî derbas bibin ji pîrekê rût û tazî. Xwe Teala vê ji me re nahêlê. Mezena wê Xwe Teala bela me ji ber lingê me wê bidê me, weke ku niha bi ser gelek welatê dinyayê de ê Rojhilata Navîn de ma Libya çi hate serê Libyayê, çi hate serê Yemenê, çi hate serê Iraqê, çi hate serê Efganistanê, çi hate serê Sûrî. Ev fehşatî û bêemriya Xwedê bela bûbû di nava Mislimana de. Erê em dibê bi devê xwe em dibê Misliman in lê tî me û Îslamê peve nîna. Siba êdî dora me ya. Yanî got dibê heta heta em ê niha halo bin wilo ji me re naqedê. Ma deh sal berê welatê Sûrî jî weke me bû. Di xweşiyê de bûn, di rehetiyê de bûn. Memûrê wa hebûn, zengînê wa hebûn, fabrîqatorê wan hebûn. Keyf keyfa hemû kesî bû. Govendê wa, duyûn saloniyê wa, reqsê wa, pavyonê wa kêm nedibûn. Eraq û îçkî û zina û fehşetî û çepalî dikirin. Deh sal berê Sûrî çawa bû? Xweşî bû. Niha êdî çi hate serê miletê Sûrî? Ha em ji wan xirabtir in. Wê wiloyê serê me jî heta heta wilo ji me re naqedê. Ha êdî ne lazim e di wî welatî de hemû a pîs bin heta Xwedê bela bişêne bi serê wan. Yaw hinek însan pîsîtiyê bikin evê dî jî ji wan re behsênin gava ezab hat wê ezab ser hemû kesî de jî wê werê. Weke got bê agir bi dehlê ket dara hişk û tir hemû pevra dişewitê. Yanî bi serê ê zalim ê gunehkar tenê de nayê. Ma mesela ev pîreka henê ewa ku niha behsa wê kiriye vîdwa wê. Dibê wela ez hej mêrê xwe jî dikim lê ez ji xeynî mêrê xwe bi hineke dî re jî têkilî û eleqa cinsî dikim. Yanî behsa zinayê dike. Îdî nabê ez zinayê dikim. Wê zina qebûl nake ji xwe. Yanî wê zina qebûl nake. 3000 însanî Ew vîdoq wilo begen kiribû, ecibandibû. Evî 3000 însanî erê wilo nekê jî lê ev tişt qebûl kirin, jê re hesandin û reklam kirin û bela kirin. Gava Xwe Teala ezab şiyand wê bi ser me hemûa de wê Xwe Teala bişînê. Belê gelê temaşevan Xwedê Teala me tev da bistrênê Xwedê Teala me muhafaza bike inşallah. Pirsa bike. Belê pirsa min kerem kir. Kur'anê de regaîb derbas dibe. Na di Kur'anê de şeva regaîbê derbas nabe. Di vê sîstemê de miho sewta bide dibe ma şirk e. Belê sîstem û yönetima ku ne anayasa wê qanûn û distûra wê ne Quran bê, qanûnê beşerî bin weke layıqlıqê bê, demokrasiyê bê, komûnîzmê bê, sosyalîzmî bê. Seçima ku di binê wê sîstemê de were kirin ew seçim xeyrî îslamî ya. Lewra hakimiyetê dide kê? Ji Xwedê disteynin didine millet. Çi partî dibê bila bibê. Gava ew dewlet yonetima wê, anayasaya wê, qanûna wê ne şerîeta Xwedê bê, ne Quran û hedîs bê. Hemû partî, A partî, B partî, C partî ferq nake. Rengê wê, filanê wê, navê wê çi dibê bila bibê. Hemî weke hev in, dibê ku em alîkariyê bi yekî re jî nekin. Belê. Dibêje ma tu karê mêja seferê ji me re bêje. Belê, gelî temaşevana, li mêja seferê çi ya? Wata ku tu ji mala xwe derketî û 80 kîlometre hebê, dera ku tê çê de 80 kîlometre hebê. Xwedê Teala hema ku tu ji mal derketî heta tu herê û vegerê di rehetî Xwedê Teala danema, di rehetî. Yek jê li mêjê xwe yî çar rikatî kinîtî bike bike di rikat. Bê ez minîyetim dikim ferza nîvro bi kinîtî Allahu Ekber. Di rikata bike li mêja nîvro, li mêja esrê, li mêja eşayê. Kinîtî. Ev rehetiyek. Rehetiya di dua dikarê li mêjê xwe bibe ser hev. Nîvro û esr diçine ser hev û mexreb û eşa jî diçine ser hev. Tu dixwazê mexreb mexrebê bibe ser eşayê, tu dixwazê eşayê bêne ser mexrebê. Keyfa te çilo xwest. Tu dixwazê nîvro bibe ser esrê, tu dixwazê esrê bêne ser nîvro. Keyfa te çilo xwest. Keyfa te çilo bixwazê wê bike. Tê niyeta xwe alê wênê. Ha niha wextê nîvro ye, wext wextê nîvro ye. Hê ji esrê re maye. Ez dixwazim niha li mêja xwe bikim. Di wehdê nîvro de ez ê li mêja xwe esrê jî bikim. Niyeta wê ev e. Ez bi niyet im. Dikim ferzan li mêja nîvro bi kinîtî digel ku ez esrê jî bênime ser. Allahu Ekber. Ez bi niyet im, dikim ferzan mêja nîvro bi kinîtî, digel ku ez esrê jî bênim li ser. Allahu Ekber. Ez ê di rikatê nîvro bikim silaf bidim. Nîvro di rikata silaf bidim. Got min silaf da, ez ê rabim esrê. Ez ê rabim îdî di rikatê esrê bikim. Niyeta wê, ez bi niyet im, dikim ferzan mêja esrê bi kinîtî, Allahu Ekber. Mêja xwe esrê jî ez ê di rikata bikim. Ava xilas. Ava mezin a, ev jî baş siviktayiyek a, rehetiyek a. Nebê wela wextê min heye ez ê çar rikata bikim. Ya wextê te hebê jî du rikata bike. Li mêjê xwe bibe ser hev. Yanî Xwedê Teala ev ruxset daye ma. Yanî min ho vê nimeta Xwedê Teala bişuxilînê. Zilamekî 60 salî ji bo têkiliya cinsî mecûna qewetê bi xwe bi kêr tê. Zilamekî çend? 60 sal. Dixwaze bila sed salî bê. Ew dermanê ku bixwe Gava tişta heram û necis di nav de tune bê, ku zanibê zirarê nadê bedena wî, bixwe deqena qeweta wî pê bikeve, qeweta îqtîdara cinsî, qeweta cinsî pê re çê bibe, bixwe ne heram e ne guneh e. Bi şertê ku wî zewcandî bê. Ku zewcandî bê, helaliya wî hebe. Lê wextê ku ev zilamî nezewcandî bê û bê ez ê va dermanê Got, Qeweta cinsî lê zêde bike, ez ê bixwim îdî wê çawa bê? Ava îdî wê bibe sebebê ku herê zinayê bike. Ya Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê gelî xorta, dibê bizewicin. Dibê bizewicin. Heger qeweta we bi zewacê nekeve, dibê naxwe rojî bigirin. Niha perê te nîne, firseta te nîne ku tu karibê bizewicî. Ê ji bo ku şeytan te ji rê dernexê, tu zinayê nekê, dibê rojî bigire. Lewra rojî şehwetê dişikênê. Şehweta însanî difetisênê, kêm dikê, firên dikê. Ê îdî ev însanê nezewicandî bi ser de jî herê bê ez ê van derman û heb û heger bê çi xwarin û bê çi tiştê ku cinsî qewet dikê, zêde dikê ku bixwe îdî eva wê yekcar Teşwîqî sewqî bi ser zinayê ve bê, ev ya heram e bi kêr nayê. Yekî pirsê dibêje ma duhun salonê û kemaçe heram e. Kemaçe, dahol, zirna, tembûr, ev çalgî, lê aletê, lêyistikê. Gîtar. Evane hemû heram in, guneh in û êdî di wê salona dawetê duyîn saloniyê de zilam û pîrek got di nav hev de bin û bireqsin. Weke niha wa dibînin wa qiyafetê nîvtazî. Û zilam û pîrek wê kevine destê hev welo bi çarşef jî bin. Zilam û pîrek di nav hev de welo pîrek hemû bi çarşef jî bin got wê deverê de bi hev re bireqsin haram e guneh e. Ew zilamê got jina xwe ya keça xwe xweha xwe bibe wê dawet dawetê û ji pêr milet ve welew nereqisê jî. Dinya alim wê dêrê li jina wî dimêzênê. Normal bi qiyafeta naçê. Wê xwe xweşikê xwe xemilênê di parfûmê de hêlê. Ê bê wala me kirasekî dirêj li xwe kiriye. Yaw kirasê dirêj li te bê çi û ne xetê ew kiras te dijdênê. Xetê laşê te coğrafiya laşê wê pîrekê hemû tê de kufş e. Xerîta laşê wê tê de kufş e. Dîsa herama guna. Ew zilamê ku çavê xwe jê re bigire ew jî gunekar dibe. Ew zilam dibe deyûz. Li gorî îslamê ew zilam dibe deyûz. Ew zilamê cilê teng jî li xwe kişîne. Ha zilam jî. Got em behsa pîreka dikin ne pîrek tenê got cilê teng li xwe bikin heram a. Got zilam jî şalê wî teng bê. Welo qumaş jî bê. Got ew şalê wî teng bê. Navrana wî ewretê wî tê de kufş bike ji wî zilamî re jî heram a. Guneh a. Kêr nayê. Ebu Hanzala 37 sal hepis danê de dibêje ma tu derheqê wê de Belê. çi dibêjî? Ana Ebu Hanzala û çend hebê weke wî Xwedê Teala ji wan razî bê. Ewana tam ayetê Rebbê alemê hemûa li hember taxûta, li hember Fireewna dibêjin. Ti ayeteke Xwedê Teala sansor nakin, meqes nakin, embargo nadêne serê. Heqîqetê ku ti alim nayêne ser ziman, ev û çend hebê weke wî van ayeta, van heqîqeta têne ser ziman. Yanî ana di zemanê Pêxember aleyhissalatu vesselam de ê weke Bilalê Hebeşî digot La ilahe illallah. La ilahe illallah tenê digot. Got Allahu Ekber. Ya bi va her du gotina îşkence li wa dihate kirin. Ê me çima em dibê La ilahe illallah û kes îşkencê li me nake? Ji bo ku em mana La ilahe illallah heqê wê nadinê de. Lê ê weka Ebu Hanzala û çend hebê weke wî ji bo ku mana La ilahe illallah tenê ji milet re dibêjin. Taxût çi ye? Mana taxûtî ji milet re dibêjin. Mana Bel'em çi ye dibêjin. Mana îleh çi ye dibêjin. Mana Reb çi ye ji bo ku dibêjin ê ne li hesabê Nemrûd û Fireewna tê. Li hesabê taxûta nayê êdî îşkence û eziyet û hebs û zîndan li wan têne kirin. Ha gotibê wela xetaya Ebû Hemzale nînin em nikarin vê bêjin. Lewra ji xeynî pêxembera hemû însan îleh xetayê wî hene. Însanekî bê xeta nîne. Masûm ê bê bêguneh û bêxeta pêxember tenê ne. Ebû Hanzale jî helbet tiştine wî yê xelet hene. Lê belê bi giştî gotinê wî rast in. Îro alimê dibê pêxember aleyhissalatu vesselam dibê alim warisê pêxemberan e. Alim warisê pêxemberan e. Mana ku alim warisê pêxember e mana wê çi ye? Yanî bê pêxember çi aniye ji cem Xwedê Teala gotiye ji me re. Ê tu warisê pêxember bê naxwe tişta ku pêxember gotî, ayet, hedîsê ku pêxember gotin dibê ku tu jî wa bêjî. Gote got, hingî tu bûyî warisê pêxember. Got tu hineka bêjî û hineka nebêjî. Ji tirsa menfîeteke xwe yî dunyewî yan ji tirsa belake dunyewî newê serê te, menfîeteke dunyewî ser te newê qutkirin û meqeskirin. Tu bê ez ê Hesên im, hinek ayeta bêjim hinek ayeta nabêjim. Ê naxwe hingî tu ayetê Xwedê firotin, tu nebûyî alimê warisê pêxember, tu bûyî Bel'em. Wan Bel'emê alimê Yehûdî Filaha ku Xwe Teala behsa wan dike dibê çi? Dibê ew ayetê Tewrat û Încîlê diveşartin, ji miletê xwe diveşartin, difirotin di bedêla hinek menfîeta dunyewî de. Ê ku em alimê Îslamê jî em hinek ayet û hedîsa em bêjin û hineka nebêjin, em jî dibine ji wan alimê weke Benû Îsraîliya ku Xwe Teala dibê zikê xwe dadigirin ji agir. Wan ayetê Xwedê difiroşina bi çend qurûşê dinyayê. Belê. Karê neke ser faîzê. E? Faîz. Belê faîz haram e guneh e. Rabbê alemê dibe ya hûn ê dev ji faîzê berdin yan jî bi Xuda û Resûlê wî re îlana herbê bikin. Însanê ku bi faîzê muamele bike ew wî bi Xwedê û Pêxember re herbê îlan dike. Weke bi Xwedê û Pêxember re herb dike. Belê. Em hinekî naberê dina pirsa. Yek dibe destê min li pîreka min ketiye an jî desmêj ma desmêj dişkê an na. Ya desmêj li ba Şafiiya zilam û pîrek destê wale bikeve devereke bedena wale bikeve desmêj dişkê. Li ba Şafiiya dişkê, li ba Henîfiya dibê naşikê. Di mezhebine dinê de dibê eger bê hemdî te bê naşikê, bi şehwet bê dişkê, lê bê şehwet bê, bê hemdî te bê dibê naşikê. Êna xwe ya qenc em jî her çar mezhebê Îslamê heq in. Kîjan rehet bê ji me re bar siviktayî bê em xwe bi wê bigirin çêtir e. Erê. Belê yek herê mala bavê xwe ku mala bavê wî 80 kîlometre ji wî dûr bê, herê mala bavê xwe jî dîsa musafir tê hesêbê. Lê wextê ku ez ê çûm, ku ez ê li wê derê ez ê dî heftîkê bimênim, hê ji ewil de zanî wê çend roja bimênê. Ê ku digihayî wê derê êdî sefera te xilas. Erê. Ama ku ku nizan bê ser A, heta 18 roja. lê tu bi îşekî çû, tu nizanî îşê te wê kengî xilas bê. Heta 18 roja jî tu li wê dê musafir î. Heta 18 roja jî tu kengî îşê te xilas tê bê ez ê vegerim naxwe heta 18 roja jî tu musafir tê hesêbî. Belê. Mezena, gelî temaşevana. Di va TikToka de û li hemû devera, di televîzyona de, di reklama de, di va înterneta de, di va TikToka de avanê eşcinsel. Navê wa dibê homoseksuel, dibê qûnek, îbne. Eşkere eşkere. Dertên li ser televîzyona rehet rehet bara roportaja dikin, filîma çê dikin, têne wê programê canlî wilo rehet rehet dibêjin. Dikin ku yanî êdî di nava milet de ev tişt weke normal were dîtin. Ji xwe êdî yasa jî Îstanbul Sozleşmesî jî ji wan re alîkarî kiriya. Îstanbul Sozleşme jî hatiya êdî pişta wan jî bi bi dewletê, bi anayasayê xwert e. Berê jî hebûn hindik bûn. Lê gava êdî anayasa yanî yasa Îstanbul Sozleşmesî kete dewrê de êdî pişta wan xwert bû. Û êdî televîzyon êdî eşkere eşkere dernekê wa hene, weqfê wa hene, dertêne ser va TikToka canlı yayîna dikin. Wilo rehet rehet weke însanî jê re dê normaldan. Mezene Xwe Teala qewmê Lut bire hilakê. Xwe Teala qewmê Lut bire hilakê bi sebeb wê fiîla pîs. Ana ev nexweşiyek e. Ev nexweşiya, ev ne tiştekî tebîî ye. Beriya qewmê Lut tu kesî di alemê de ev nexweşî nekiribû. Ev pîsîtî, fehşatî, çepelî nekiribû. Ê got tiştekî tebîî bane wê ji ewila însanê ewil ji babê me Adem ve wê tiştek wê ev tişt dewa be. Vêga niha însan tî dibê avê dibe xwe. Meda tebîî ya. Gava tî bû avê dibe xwe. Av dixwazê. Gava birçî bû xwarinê dixwazê. Gava xewa wî hat xewê dixwazê. Bêxew ma xewê dixwazê. Ev ne tiştekî tebîî ya. Got tebîî bane beriya qewmê Lut Ji berê ve wê hatmane kirin. Qewmê Lut ewil ev fehşatî û çepalî derxiste piyasê û ji hingî ve êdî berdewam a. Xwe Teala qewmê Lut çilo bire hilakê? Bayekî sincirî bi ser wa de şiyand. Barana kevira bi ser wa de şiyand, ev di do. Û bajarê wa Xwe Teala bi serobino kir. Bajarê wa hilda, ev welatê wa hilda, banî û serserkî bi erdê ve Serobino kir. Xwe Teala ev qewmê Lut wilo bire hilakê. Ha niha ev nexweşî Ha niha ev nexweşî dîsa di va TikToka de û di va telefona de, di va televîzyona de û eşkere eşkere tê kirin. Yan em ê em ê hifza xwe ji wa bikin, em ê emrê marûf nehya munker bikin. Yan na wê Xwe Teala belaya ji wa pîstir wê Xwe Teala bi ser me de bişênê. Niha li wa vîdeoyê wan mêzênin di va TikToka de, li va YouTubea de. Bi milyona xelkê ew vîdeo temaşe kirine û ecibandine, begend kirine. Vî tiştî normal dibînê, begend kirine. Taqîbçiyê wa mezin evê ku wilo qûnetî û îbnetîtiyê dike, bi milyona taqîbçiyê wî hene. Yaw ev milyon însan hemû ne weke wî nin. Ma hemû weke wî nin. Lê belê wî tişta wî normal qebûl dikin. Hemî wê fi'lê nakin. Lê wê fi'lê normal û û xweşik û spehî dibînin. Lomanê taqîbçiyê wî bûne taqîbçiyê wî însanê fehş û çepal. Gava Xwedê Teala ezab şiyan wê ne bi serê wî îbneyî de tenê de şiyênê. Wê bi serê wan milyon Kesê ku taqîbçiyê wî ne û vîdeoyê wî hesandine û wan serok û mezinê dewletê ku yasa ji wan re derxistine û wan televîzyonciyê ku di televîzyonê xwe de wa tênin reklam dikin wê xwe tane ezab ser me hemû de wê bişênê. Belê. Yekî bi rojî jina xwe maç bike rojî xira nabê. Rojî naşikê lê belê mekruh a, ne baş a. Ha got tu zanibê ku êdî ew maçkirin, ew lêstik, ew henek wê bibe sebebê ku êdî têkiliya cinsî pê re bike, êdî hingî heram e, guneh e. Lê wextê ku tu ji xwe ewle bê, tu zanibê bi wê maçkirinê tu tiştekî dî wê çê neqewimê. Xira nabe rojî lê mekruh e. Yanî dest nedê de. Dibê zilamê min bi zorê bi kotekî ez tehdît kirime kir goyî dê ez zêrê xwe bidimê de ne bi riza min e. Heram e guneh e. Ana got ne bi riza pîrekê bê wa zêra kes nikarî jê bistênî. Mêrê wê jî nikarî jê bistênî, xezûrê wê jî nikarî, xeswa wê jî nikarî ti kes dinya alem ser serê wê bigihê hev bê ka va zêrê xwe bide. Ne zêr tenê jî mîrasa ku ji bavê wê jê re maya, mal û milkekî dî ku hineka jê re hediye kiriya. Got ne bi riza xwe bidê Kes nikarî jê bistênê. Ha got bidê kê îdî xêr e? Got bidê zilamê xwe îdî ji hemû kesî bi xêrtir e. Lê got ne bi riza wê bê zilamê wê jî nikarî jê bistênê. Ya ma mesela hinek dibêjin tu malayê îşê te TikTokê de çi ya? Tu îlahiya çi ê maîşê te TikTokê de çi ya? Ya ma qey di TikTokê de me jî weke vayê ku fehşatî û çepalî û bênamûsî û bêheyayîya dikin ma qey em wilo dikin? Eva hûn ê dimêzin îşê me çi ya? Eva hûn ê îşê me dibînin? Em li vê derê bi wan bêedebî û bêheyayîya re em mucadelê dikin. Li wê de jehr heye em panzehîrê bela dikin. Ewana jehrê, bênamûsî û bêheyayiyê bela dikin. Em panzehîrê bela dikin. Yaw hemû kesê neyarê Xwedê, neyarê Îslamê, fahş, zinakar, îbnetor, qûnek, Eşcinsel, homoseksuel, hemûyê fahş û çepal fahşatiya xwe reklam dike, di eleyê Îslamê de zimandirêjayiya Rebbê xwe dike. Ava Xwedê Teala gava tî dibe qirka wî ziwa dibe, ava Xwedê dibe xwe û dîsa neyartiyê bi Xwedê re dike. Ji wan re a di vê meydanê de ne. Hûn ji wan re tiştekî nabêjin, lê ku em tên li vê dirê dînê Xwedê dibêjin hûn dibê ma çi îşê te li vê dirê heye. Ha wekî ku dereke pîs e naxwe hûn di vê pîsîtiyê de hûn çi dikin? Ê, naxwe TikTok bila ji we re hebe. Hûn xirabiya xwe pê bela bikin û yê me em bela nekin. Hûn ê xirabiya xwe bela bikin em jî em ê dînê Xwedê Teala li ser erda Xwedê em ê bela bikin. Erd erda Xwedê ya, divê ku li ser erda Xwedê qanûna Xwedê bibe hakim. Vê çawa di mala te de quralê mala te, qaîde û quralê mala te divê ku wene qebûlkirin. Mêhvan nikarin eleqa xwe ji mala te bênin. Îdî însan jî li ser erda Xwedê nikarin Qanûnê xwe bikine dewrê de. Qanûna Xwedê, anayasaya Xwedê, ev Quran, ev şerîeta Xwedê dibe ku bibe hakim. Belê. Ne bes e. Belê. Wallah te bêhna me fereh. Belê Xwedê ji we razî bê. Çi qad dirjim hov jê. Belê gelê temaşevan. Hûn dibêjin ma her gelek insanê ku bîrê bêtir dê misiryan. Kurana ev ew wahşe wilo jê lê diheseynê. Ka baş e. Bêje. Ma ma mesela ez niye qencim. Ez tenê niye qencim. Ne ne vedi hemû qencim. Belê. Ma baba vay ketê min qenê xwe talê min qenê em tenê kujî. Ne me hemû pê diçin. Rast e xebera tê. Belê wala. He? Belê. Em hemû pê diçin. Aynî wilo ye xebera tê. Te mîsaleke xweş anî. He? Te mîsaleke zaf xweşik û spehî anî. Ne mesela dibêjim. Belê. Ev avayî te ma mesela dibêjî de me ne manê fêm nakin. Wextê ku ev avayî ket em hemû ez ne tenê nê ez tenê nê qencim. Ev avayî ket tenê namêne me binda ev hemû weke hevalê min lê hatin. Belê. Em hemû wê nabêjin. Em wê nabêjin. Lê fen kes nêqence heyet nêqence lê ez û tu her du pevre tişoqtî. Rast e. Lê dibe ku yekî neqenc mesela zina kê dike dibe hifqa cîranê wî gerek wê rojê lazim e xwe bişo. Çimkî pê re gunehkar dibî. No? Gava çavê ne şiştin, lê çavê xwe jê re girtine, dengê xwe nekirine, ew jî şirîkê wî gunehê wî ne. Şirîkê ne û pêş pê re lazim e ew pê re were tevkirin. Nekir na. Yanî tewbe bikin û herin wî hişyar bikin. Lê ya şiştinê ne şert. Belê. Îdî gelî temaşevana Xalê Xelîl mîsaleke mînake zaf xweş anî. Îdî li ser vê mînaka wî ayet û hedîsek hate bîra min. Destûra we bê ez ê vê ayet û hedîsê jî ez ê bêjim. Belê gelî temaşevana. Di vê derheqa ku gava bela hat, ezab hat, wê ne bi serê ê xirab tenê de werê. Ku niha mesela xanî, em hemû di xanîkî de ne, gava ew xanî bikeve, wê bi ser me hemûa de keve, em hemûyê zerarê jê bînin. Rebbê alemê dibê, Wetteqû fitneten la tusîbenne lezîne zalemû minkum xasseten. Dibê xwe muhafaza bikin, xwe biparêzin ji belakî, ji ezabekî wisa, Wextê ku ev ezab û bela hat, wê ne bi serê ê zalimê we tenê de werin. Yanî ê ku zulm kiriye, neheqî kiriye, ew heramî kiriye, ew zina, ew fehşatî, ew qanûnê beşerî kirine dewrê de û qanûna Xwedê rakiriye, wê ew ezab wê ne bi serê va zalima tenê de were, wê bi serê ê ku ji vê zulmê re bêdeng mane û hesandine û ji wê fehşatî û zinayê û rûtbûnê û faîzê û qumarê û îçkiyê mane bêdeng mane û gotine min ne çi jê de serê min jê nayê jê, aha wê ezab Wê bi ser hemûa de wê werê. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêje, Dibê yan hûn ê emrê bi marûf bikin, yan hûn ê men'a ji xirabiyê bikin û hûn ê emrê hevdu bikin bi qenciyê. Yan na wextê ku Xwedê Teala bela şiyan wê ne bi serê ê ku ev guneh tenê de kirina. Wê bi serê hemû wa de werê û peyre hûn ê dua bikin jî Xwedê Teala dua we qebûl nake û ezab ser we narake. Ha niha ma ne wilo çêbûya. Dewletê Rojhilata Navîn, dewletê ku ji xwe ve dibê em Musliman in, ti eleqa we û Îslamê peve nîna. Qanûna Xwedê rakirine û çûna qanûnê Ewropayê, qanûnê kafira, layîqliqa wan, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, Îstanbul Sozleşma wa, fehşatî û çepaliya wa anîne nav xwe de. Me dev ji qanûna Xwedê qena û me got me ne çijiyê, me ne çijiyê, me ne çijiyê, êdî Xwe Teala zalim. Musalatî ser serê me kirin û em xwe bi xwe, Xwedê Teala me berda nav hev de, em çiqa dua dikin jî duayên me qebûl nabin. Ji bo çi? Em emrê marûf nakin û men'a ji xirabiyê em nakin. Gava însanê di gemîkê de bin, em gelek însan di gemiyekê de ne, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê gemiyekê bêne ber çavê xwe, gemiyeke ku di tebeqe bê, di tebeq. Di qat bê. Hinek milet di qata binî de ne û hinek jî li ser banê wê ne, li qata banî ne. Evê xwarê çiqa av ê ku di qata binî de ne, çiqa av ji wan re lazim dibê wê hene qata banî wê li wê dirê avê ji xwe re bênin. Heger firaqê xwe, stilê xwe, dêwlê xwe wê berdine behrê de wê ji xwe re avê bênin. Êdî avanê xwarê jev re dibêjin ya û dibê serê kêlîkê av ji me re lazim dike, ne hewce em herin vayê banî em re heşiz bikin. Ka hema me li vê dê li dehma xwe em ê qulekê di gemiyê de bikin. Bila av ji vê dê ji me re were. Em deqine serê kêlîkê em neçine xwarê û neçine banî û neçin newin em wan re heşiz nekin. Ka me li vê dehma xwe em ê qulekê tê de kin bila av li vê dirê ji me re were. Dibê evê banî Heger bêjin wala me ne çi ji wa ya, diha me bila dehma xwe qul dikin bila qul bikin, ma serê me pê çi ya? Gava bihesênin wê gemî avê kişênê hemû bi hev re wê bin av bibin wê bixeniqin. Nê ku gemî qul kiriya ew ê tebeqa banî ku bêdeng maya wê ew jî bixeniqin. Û heger bê na wala em nahêlin. Bi destê wa bigirin û bibine mani'ê wa wê gemiyê nehêlin qul bikin, hemû ji xwe re bi selametî wê di wê gemiyê de wê xilas bibin. Tu nikane bê wala ma ne min qul kiriya, xwe min ev gemî qul nekiriye, temam te qul nedikir, ê xwarê, tebeqa xwarê gemî qul kirin, te jî te jê re hesan, te bi destê wî negirt, gava êdî gemiyê av kişand, hûn hemî hûn ê di wê gemiyê de hûn ê xerq bibin. Îro li welatê mislimana hemû Iraqê, misliman hemû Iraqê venaxwin. Hinek dibexwin hinek nabexwin. Lê evê ku nabexwin jî ji bayê dî re dihesênin. Li welatê misilmana pîrek hemû na rût û tazî ne. Hineke rût û tazî ne û hineke bi çarşef in jî. Lê evê bi çarşef ji bayê rût û tazî re deng nakin, normal dibînin. Hemû faîzê naxwin, hinek faîzê dixwin hinek naxwin. Lê evê ku faîzê naxwin eleqa xwe ji bayê faîzxwer nayênin. Hemû zinayê nakin, hemû eraqê venaxwin. Lê belê evê dî jî vî tiştî normal dibînin. Û dengê xwe nakin, gava Xwe Teala ezab şiyan, wê bi serê me hemûa de bişênê. Êdî Xwe Teala me tev de me muhafaze bikê, Xwe Teala me tev de bistirênê înşallah. Belê gelê temaşevanê mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûl kê û em li civatekê jî bûn. Mêhvana jî misadet da bi destûra wa me got ka me hinekî sohbetê bikin, qebûl kirin Xwe Teala xêra wa jî qebûl bikê. Erê Xwedê ji we razî bê gelê temaşevana. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.